Ji ber nebûna derfetên kar ji bo wê, firotana kel û pelan di bazarên demkî de ji xwe re kiriye jêdera bi tenê ji bo debara jiyana xwe û malbata xwe bike. Diya Elî ku temenê xwe 50 sal in li gundewarê herêma Kobanî digere û rojê li gundekî li gel bi sedan ji firoşkaran heyberên xwe ji bo firotanê pêşkêş dike. Em vê derkeyê hatina pî xwe îş dikine û dolarî buhayê îşkirina ve zehmetî çêbî û em li xwe heyrine mecbûrî têne mazota û em li îşkirina xwe digerine, îşkirina zarê xwe digerine. Walla em serê sê sal ne vî karî dikin. Cer ku dinya wanî xerabe bî em bir serê sê sal ne vî karî dikin. Arê em esir vedigerine mal, car hê nîvro vedigerin. Hesbî ku me re têne mal. Ovira ku çi xiradî me yî wanî em bi xwe re tînin em wî difiroşin. Î xenom wane, î em bî miletî medenî. Elmuhim î me re serf dibe em didin. Tevî ku li tevahiyê gundan dukan û firoşgeh hene, lê bazarên bi vî awayî hîna cihê xwe di nav civakê de dibîne ku bi nizmbûna nirxê kel û pelan tê nasîn. Her wiha tevahî pêdeviyên jiyanê li gel kirîn û firotana pezan li vir tê peydakirin. Milet ma wa gundê dorê gişkî tên ha em li gundê Xonka Xeliyan in. Tam heta Serînê, Memijê, Kobanê yanî wa Çelebî yanî wa mentiqî îqlîm Furat gişkî teqrîben tê vê derê. Beza, Keskoy, miletî feqîr e. Em vê derê her tişt tê firotan yanî dewar, keskayî, hesin, xirad, mewad xîzayî her tişt tê firotan yanî. Em darine hemî mezatan, em darine mezata Êdiqê, darine Kobanê û xirad mitewefir e yanî gelkî mitewefir e yanî. Em darin Mehmijê tînin xiradê xwe. Em royê mezate kine erê. Em darine Kobanê jî, darine şîrketê jî ew ê şîrketê Êdiqê em darine wir jî. Cudahiya vê bazarê ku rojane li deverekê ye û li her deverekê bi navekî tê nasîn, bi navê gundê ku lê tê danîn an jî bi navê rojê, mîna bazara înî û bazara yekşemê û firotana sereke jî di van bazaran de pez e. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanê.